Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameya we ya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane dite pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Wekî li vêrê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî wî projeyê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rûk em rabûne mêvandariya Doktorê zor berêz Doktor Bextiyar Ehmed rêveberê karûbarên xweparastina saxlemiyê li bajêrê Dihokê. Babetê me yê ev rûke anehiya Xwedê wekî ku me li binê şaşê jî nivêsayî dê babetê me ew bîtin xweparastin baştir e ji çareseriyê. Em dê behsê hindê keyn ka rêveberiya xweparastina saxlemiyê çi kiriye bo meha Remezanê. Rêveberiya xweparastina saxlemiyê di vê mehê de dê çawa kontrola bazarê ketin ku ew bazarê evrûke gelek kelûpel tê de û gelek kelûpelên wî jî li ser cada û li cihên dî têne firotin. Heman dem de em dê behsê hindê keyn ka çawa xweparastin baştir e Iş çareseriyê ev e, ev e peyveke kevtiye ser ezman yan jî me nimûne û delaîl pê hene ku ev e baştir e iş gelek rêkên diyên çareseriyê. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel doktorê hêne gengeşekirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyara hewe wî din dihête giftugûkirin. Doktor destpêkê tu gelek xêratî ser sere serçava ev rû bo êvara badînan. Jî spas. Zor zor spas. Doktor wekî Ku me gotî xweparastin baştir e ji çareseriyê. Ev e peyveke gelek li ser zimanê me hemiya dibîtin em bijîn rojane dikevîte ber guhê me û tête guhlêbûn. Ev e tenê gotineke ji çend peyva pêk têt yan jî ev e tiştekê zanistî ye û tişteke ku zanistê nojdarî pê heye. Bele, xweparastin bi te êkê ji beşên herî serekî yên saxlemiyê çimku mirov li her destpêka hebûna mirovî de, Serbûra mirovî welê kiriye ku bizanîtin eger xwe ji hinde tişta biparêzî di xwe dîr bêxîtin, ew ku dibine em dibêjine hokar yan jî dibine egerê veguhastina nesaxiyekê ji wan nesaxiya tête parastin. Ev babateyê girêdaye di kevn de, di mêjûyê de, di mêjûya Sîniya de, di mêjûya Fer'oniya de nîşanê hindê hebûne ku gelek tişt hebûne yê dikirîn ku bûne rêgir ku bi hindê ku nesaxî bigehîte mirovî. Lewra li dîv Pênasa jan têgehê zanistiyê ye saxlemiyê ku mirovê saxlem ew mirove yê ku ne bes nesaxî lê ne bes ev mirove ku ew ji hemî re cesteyî ve yê mêşkî ve yê di civakî ve yê saxlem bîtin û yê kara bîtin li cihê xwe de. Lewra dîfa hemî nîşan hatiye kirin ku belê xwe parastin baştir e ji çareseriyê ji ber du egeran. Êk xweparastin mirovî êk eger nexweşiyeka kujek bît jê diparêzît. Ya duye eger ev nexweşiye jî ya ya kartêker bît ya domdirêj bît an jî kartêkirin ser leşê mirovî diketin tête parastin ji kartêkirina wê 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 nesaxiyê yan jî pekkeftiyekê yan jî îaqekê tête kirin. Ya duye ew e ku xweparastinê eger tu Em bêjînê dînarekî li xweparastinê mezêxî biramberî wê wek bo dest cihetên ku xizmet pêşkeşker ku çi em bêjîn dezgehên me yên saxlemî yan bo wî kesê ew ê ku nesax dibîtin bo wî gelek qazançtir e şindê ku eger tûşî wê nesaxiyê bît. Bo nimûne eger ne bêjîn nexweşiya sorka ye an jî nexweşiya falinca ye an jî nexweşiya qurbaca ye an jî nexweşiya kulera ye. Eger hat û an ji xwe nexweşiyên kulbûna sîngîn an nexweşiya zikçûnê ye. Ew kes jî eger xwe parêzîn rêkên xwe parastinê ji nesaxiyê renge hezar 2000 dînar tê biçin eger bêjîn. Bes eger hat û tûşî wê nesaxiyê bû renge heta milyonekê jî du milyona jî lê biçîtin çi bi şêweyekê rastewxwe yan jî ne rastewxwe. Lewre ji ber hindê ew têçûyê tête kirin li dîv vekolînên zaniştiyê têne kirin. Ew lê mezaxtiyê têne kirin li xwe parastinê gelek kêmtir in ji yê hindê ku çareserî tête kirin. Zêde barî hindê tu wî kesî yê diparêzî ku mînîtin ser hêza xwe û ser şiyanên xwe de û yê kara bîtin. Çunku xaleka dî ji hêvê re de tête vaskirin ew mirovê nesax neşêt şûl ketin. Ew kar têkirinek li ser civakî tête kirin, ser wî kesî jî tête kirin ku çunku kar jêderê dahatiye, dahat jî jêderê serekî ye bo pêşvebûna mirovî û ya civakê de. Eger kesek ji kar keft, ev e ji dahatî jî ji kar keft. Zor can, ekîd. Ev e hemî bîte kar têkirin. Zor can. Doktor em dê çawa şeyn evên ku cenabê te gotî gehîne civakî bi şêwên durist û saxlem ku belê serva esasa serva binemaya parastin çêtir e ij xweparastin çêtir e ij çareseriyê civakê me yê kurdî yê bajêrê Dihokê heta vê gavê duristahî bi duristahî di vî têgehî têgehiştiye? Belê heta radeka baş em şên bêjîn belê yê têgehiştî. Yanî wextê tu dibêjî yê beqlawê nexwe hindê, wextê tu dibêjî yê hinde şerbetê nevexwe, wextê tu dibêjî yê cigara nekêşe. Çimku ev ew in, ev e rêkên xwe parastinê. Ev e rên mayne. Me hinde tiştê tên me tên rêkên em bêjine xwe parastina serekî ya destpêkî ya heyî ku dibine ku ne hinde nexweşî me tên ku em şên bêjin binbir têne pêpêkirin an jî temamî ev nexweşe nîne. Xelkê me gelekê pêgîrê pê de. Bo nimûne nexweşiya falinca zaroka, nexweşiya sorka, nexweşiya qurbaca. Ev nexweşiyên ku bi rêka vaksîndananê têne parastin biçîkî ji hişta jiyê êk roj jî dest pê diketin. Ev e hemî ev nesaxiya def me de ta radeka em şên bêjîn nemayîne. Ew jî egerê pêgîriya xelkê ye. Lê me xwe parastinaka dî jî heye. Em bêjinê parastina hindê yan jî bo her nimûne ser xala wil yan dest şîştin. Tu destê xwe baş bişû de xwe parêzî ji nexweşiyê zikçûnê wa de. Fêqî û zawzawatî baş bişûy berî bixwî. Ev e hemî rêkên xwe parastin e. Xelkê me ta radekê pê pêgîr e pê. Lê me curekê dî xwe parastin heye. Ew jî em bêjinê para pitir girêdayê bi kesatiya mirovatiye. Parastina saxlemiya kesatiya an şêwazê jiyanê ye. Ew jî xwarina qelewiyê ye. Xwarina goştê qelew, xwarina goştê duhn, xwarina şirînihiyê zêde, kêmiya livlivînê, kêmiya werzeşê. Ev e kartêkirinê ser diket ser çawa em şên bêjinê bi şêwazê jiyana mirovî. Tu a rast e tu yê saxlem î, bes tu bi şêwekê baştir leşê te yê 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 rêkûpêk bît yê dirist bîtin. Ew gel te ne ew ku bi girêdayî bi şêwazê xwarinê. Bara pitir me kêşeka hey bi şêwazê an jî rengê xwarinê, çawa xwarinê em dixwîn, me kêşeka mezin a vî babetî de hey. Me bernameyê di gelekê yê berfireh tenê tişkirî hişyarkiriniya xelkê ser vê de bes me kêşeka serekî hey. Çunku xwarinê me yê serekî an jî keltûrê me yê xwarinê pêkhatiye sê kerestên serekî. Yanî bêjin bara pitir birinc e û nan e û goşt e û duhn e. Tiştê tiştê bi duhn ve tiştê yê yê xweş e. Ew merxûb e dev me. Yê tam e. Çunku duhn tamî dide te zadê de bes pa yê kartêkirina xirab ser lê dikete. Me kêşe di vê babetî de hey ku em bêjinê şêwazê jiyanê an rengê çawa serederî kir te kirin de. Me xaleka di jî hey em bêjinê ew kesên ku tûşî nexweşiyekê jî bibin Çawa dê xwe parêzîtin ji kartêkirina wên wan wê nesaxî an jî çawa mudaafat bo çênebin, aloziyet bo çêbin. Bo nimûne yekê tûşî şekirê bûy, nexweşiya şekirê têneget an jî yekê tûşî nexweşiya fişara xînê bûy, zexta wî bilind bûy an jî nexweşiyeka dî de. Ev nexweşiye ku rê lê bigirî ku bîte egerê hindê pekeftinek yan jî kartêkirineka zêde Mezintir lê nehêt ser wî. Mezintir lê nehêtin. Me kêşek ta radekê di wê jî de heye. Bes li qonaxên destpêkî yên xweparastina serekî, em ê bêjinê serekî, ta radeka baş xelkê me gelekê pêgîre pê. Zor can. Bîtin diktor eve jî bo çi bi zivrî te ve taybet ewa ku cenabê te behsê vaksîndanê kirî. Yanî eve tinê bo çûn e. Em çêyne zarokê xwe yanî ez çêm bin milê xwe ra bigirim bînme defte bêjme te ka vaksîne ka derzîke çiye bo bidane bes em neşêyne xwe yanî dibêjî êkî cenabê te doktor e û şaraza dibêjî êkî şekra te ya bilind bû filan tiştane xwe ew xwe dibêje te doktor ez neşême xwe bes şê te zarokê xwe bîtin ev e bo hindê jî biçîtin. Ta radeke xwestina te dirist e. Her ser babetê vaksîndananê de xelkê me gelek yê pêgirê dayik û bab e. Yani vê spasiya hemî bi dayik û baba dikin ku zarokê xwe li demê diyarkirî de tînin. Bes me gelek vaksînê tên bo mezina jî têne danan. Yekî ji xwe gulbûna cegerê cûrê bî, gulbûna vayrûsî ya cûrê cegerê ku ê nexweşiyeka geleka ya dûmdirêj e û ya kara ye ser yanî kar têkinê ser leş mirovî bi şêwekî gelekî xirab jî diketin. Ev vaksîne hê bo mezina jî bes rêja mezina yanî ew ê ne biçîkên sava biçîkên sava wekî te gotî çi zimanî ne çi têgehîne dayik û bav dê rakin dê înin. Bes daxwazî ser ve vaksîna defiyet mezin de jî ta radeyek em şên bêjin kêmtir e. Bes roj bi roj em bînîn ya dîf hişyariya tête kirin pê zanînê potgehî te hinde me gelekê tên bêjin bes ma vaksîn bes bo biçîkan ne. Bo nimûne me vaksînên fluenza hey. Me vaksînê kulbûna mêşkiya hey. Ka xelkê me çita emrê were em bo danî me ku vaksîn heye bo tîfî da. Heman şêweyê şêwazê xwarinê we de êk tiştê hey mafê kesayetiyê hey em bêjin bêjin her kesekê ew mafê hey şêw çawa xwarina xwe jê bigirîtin ew rastiyek e bes em tekezê ser êk xalid keyn bêtin ev şêwazê karînana mafê xwe mafê kesayetî bo xwarinê yan bo çi serederiyekê bîtin Ser binemayên pêzanîna bîn û têgehiştinê bîtin ka ev xwarina xwe çi kar tê kirin serdiketin. Eger wî hemî pêzanîn hebin, wê gavê de mafê wî ye. Ewî divêt beqlewa zêde bixwit, ewî divêt şirînahiya zêde bixwit, gotineke Bes ewî zanî ka dê çend tesîrê ser ket. Piştî zanî. Tesîrê ke piştî bi zanîtin ka dê kineketin. Ev xale mafê kesayetî ye. Bes wek erk ser dezgehê karê me, êk ji ew dezgeha em ew în ku em wî xelkî têbigehînîn. û hemî nûjdar jî ku wî xelkê tê gên ku serê wî bîn îlla dê hûkê. Tu neşê ser fariskey bes tu şê tê bigehînî zanî. Rên mayê de pê zanîn pê hebe. Zor cana. Diktor em dê we her du peywendiya wergirîn û vegerine me. Deyka hejarî êvar baş. Canê bira başî. Serçavên min deyka hejarî fermo. Min xêratnamê bonê te dikem. Ser serê min zor spas. Bernamê te jî dikem. Zor spas. Min du pirsiyarê te yên ji doktorê. Kerem ke. Ya êkê min êşa civîka hey. Belê selametî inşallah. Û bo min berî nebûye 15 roj qesele jî bo min çêkirî. Erê ez rojiya bigirim an ne gunehek bo min tê de heye? Belê. Heke negirim. Belê. Ew êk dê paşî bersiva. Ya xîşka min jî ew ê jî kiliyek ya kiliyekê ye. Belê. Ka bigirîtin an negirîtin. Zor spas bi te Ev xwe doktoriya gotî negire. Belê. Zor spas bi te dayika Hejarî. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed. Başî berêzim. Serçavên min zor spas. Başî wezek ko. Serçavên min zor zor spas gelek baş im. Spas dekim ya xwe baş bî. Bexêratî diktor dekey. Memnûnê te me kak Mihemed. Memnûnî diktorim bexêratî dekey. Zor zor spas. وەڵا کاک کاک بلبل سەتانەوەتی نەخۆشیەکان بەهۆی خواردنەوەیە خواردنی چەوری گۆشت سەتانەوەتی نەخۆشیەکان بەهۆی خواردنی چەوری گۆشتەوە سوکەری زەکر ئەمە لە چەوری و لە گۆشت و شتی وا پەیا دەبێ یعنی ئێستا ئێمە خواردن دەخوا گۆشت دەخوا برنج دەخوا ماساو دەخوا بێپسی دەخوا دوای لێی دەخەوێ لەباتی وەرزش بکا دەخەوێ. لەبەر سبلیت دەخەوێ ئینجا سەعات چار هەر دەستێ دێ پشتم دێشێ نەخۆشم زگم ئێ کوو نەخۆش ناکەوی ئەتوو دەبێ خواردنی باش بخۆی وەرزش بکەی لێیەکی وامان نییە وەرزش بکەی ئێستا لەناو بازاڕ لەناو سوکێ غار بدەی خەرک تەمەشات دەکەن گەمەت پێ دەکەن نا گلەیشم لە دکتۆریە دکتۆر بۆ خۆشی تۆزێ قەرەوە با خۆی بەعیش کات زۆر سوپاست دەکەم. زۆر زۆر سوپاس کاک محمد ممنونتەمە دایکا هەژاری ئەڤ پرسیارên ku cenabê te gotîn hîç êkê ji wa girêdayî bernameyê evrû keveyî ne. Wekî ku ez gelek cara jî dibêjim hêvî dikim pirsiyar dema hebin bila bernameyê ve girêdayî bin. Doktor ne mamostayê ayînî ye û ne îxtîsasê wî ew e ka xwarinê bixwe yan nexwe yan bijîn yan gulçîzkek rawsê ye ve rêveberê xweparastina saxlemî ye li vêrê. Doktor Ev çi te def doktorê xwe yê Belê çi def ya yê gotiyê jî hetmen yê gotiyê ne ka behsê xwişka xwe kir gotiyê gotiyê negire axir gotiyê negire Ew doktora zanîn madem ewî fehs dîtina û heta dawiyê. Kak Mihemed dibêjtin her tekîda bo şûna cenabê te diket ku xelkê me ebrûke fêrî xwarina bi duhum bûye, fêrî gelek xwarinê bûye, fêrî gelek nebistinê bûye, fêrî gelek ne werzişkirinê bûye lewma halê me ev heye û heke reve neyêne çareserkirin bê dê hal berdewam bîtin. Doktor em dê behsê tewerekê dî keyn ku ew jî Ev e werzê havînê ye. Dibîtin werzê havînê de nexweşî yê tên ku zêde dibin. Çimku werzê germê ye, werzê em bijîn heta radeyekê xwe giyanê mirovî digirîtin û mirov xwe jî biçeke bêzar dibîtin. Çimku tîşka tavê li dev me geleka bi quwet e. Dibîtin ka çend kar têkilên me diketin. Hîn wekû rêveberiya xwe parastina saxlemiyê çend we xwe berhev kiriye ku li werzê havînê de ew nexweşiyên ku çaverê tête kirin hebin, çimku li salên borî jî de hebûyîne, Çaverê zêdekirin hebin ku em bişên kontrol keyn, nehêlîn wisa belave bin û nav xelkî de. Her çende belave nebûyne elhemdulîllah cihê destxweşî ye, lê çend ev sala ba xwe berhev kiriye. Belê, her sal li destpêka şal hiştan bêjin li biharê de me plana xwe dest pê diketin ji êkê heyva çar ev plana têne karakirin û projlî têne serkirin. Em ser du nexweşiyên herên du kara dikeyn. Êk nexweşiyên zikçûnê ne. Belê. Ku hemî nexweşiyên zikçûnê bi xwe ve digirîtin, çi cûrê zikçûnekê bîtin û taybetî nexweşiya kolera ye. Yekî ji karê me yên herî serekî ne. Karê me yê dî ew e ser mêş û mûr e. Ew mêş û pêş û ew ê dibine egerên veguhastina nesaxiya ji kesekî bo kesekî yan ji cihekî bo cihekî ku ew jî li destpêka biharê û havînê geşê dikin û zêde dibin. Em kar dikin ser va her dûk babeta bi şêweyekê gelekê yê berfireh. Ev sala jî weke hemî sala me dest pê kiriye hel destpêka heyva çar me dest pê kirîne. Bo xala yekê em li hemî bingehê me yên saxlemî. Ew her çi kesekê bihête tûşê zikçûne bîtin rêjekê şiwa em nimûnê pîsatiyê we digirîn têne pişkinînkirin bo da piştrast bîn taybetî em dî bi nexweşiya kulê re digerîn ku eger hat û dewzî destnîşan keyn çareser keyn. Heman wext de rênima û rêkên çareseriyê bo hemî nûjdarê me û bingehê saxlemî têne diyarkirin careka dî. Ew bi kelûpel û dermanê pêtivî bo çareserkirina nexweşa zikçûnê têne dabînkirin li hemî bingehên saxlemî ji layê rêveberiyê diyên diyê peywendîdar bi gel me bi Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê de û li gel hindê jî hişyariya xelkê tête kirin û li heman wext de jî hewêt reşandinê em dest pê dikeyn. Hewan reşandinê bara pitir ser gîfka digirîtin, ser ew cihên ku avên geravkên avê tête rawestandkirin, Li ser ew cihên metirsiya ya pêşiya zêdetir tête kirin, tête kirin. Ev sala me bo sala duyê ev e de ku ev e du sal e me li parêzgeha Duhokê me taybetmendiyeke jî heye me jî me xelkekê dî jî heye gelek ev ke li gel me Duhokê de jî Aware belê dayîne xelkê me yê di Rojava û xelkê me yê di kampa de ku me pitir ji 22 kampa nû kete 260 hezar kesê tu de Karekê gelekê taybet tête kirin ser va kampa de jî. Zêde barî wa kampa de jî me pêşmergê me qehreman jî tên çeperê şerî. Em xizmeta wa jî dikin il hel destpêka havînê ku wa jî parêzîn ji va nesaxiya. Il van hemî ciha dîvçûneka rişt bo zikçûnê tête kirin. Eger li cihekî rêja zikçûnê zêde bû, çunku li di werzê havî de dan zikçûn hey peyda hebîtin. Gelek egerê te em neşên bêjin binbird bîtin, bes rêde rêjeyeka baş ya kêm ya kêm e. Bes eger rêja zikçûnê yan jî zikçûna dijwar an jî em bêjin zikçûna avî ku gelek av dijwar bît nîşanê wê diyar bûn li erdekî an zêde bûn, demildest tîmê me çine wî cihî, dîvçûna hindê dikin ka egerê wê çi ne, Aya jêderê avê, me kartêkirineka rastewxwe ya hey û karekê hemahengiyeka ya rastewxwe jî ya hey û spasiya we jî dikin ger rêveberiya avê û avên dewrûberê û jîngehê ku ev hesê layên em pêk ve kar dikin ku jêderên avê ê paqij bin û saxlem bin. Ew ava têtin digehî te mala pişkinîn bû têne kirin ku ya piştrast bîn çi bi taybetî rêja klorî tê de ku Ku kerestekê herê sereke bo parastina bo kuştina gelek mîkrobayê di bin egerê zikçûnê de, ya duyê jî ku ev ev ava bi şêweyekê dirist tête bi kar înan. Li gel van her sê layenan me peywendiyên berdewamê tên, me tîmên hevpişkê tên, em pêk ve kar dikeyn û bi spasiya hevkariya we dikeyn rastî. Ez çi erdekê kêşek hebû ya avê ew agahdariya me dikin, me çi erdekê kêşek hebû ya zikçûneka zêde bû em agahdariya we dikeyn eger hat û kartêkirin di avê de hebîtin Zor can. Diktor, hate çaverêkirin yanî di nava me hemiya de ku di nava va kempa de dê nexweşî gelek hebin û ew nexweşiya dê ew bin yê di vegir û em bijîn gelek mezintir lê bên heta bêne me û nava bajêrê jî de. Çi çêbû, hewe çi kir wek rêveberiya xweparastina saxlemiyê ku nexweşî nebin. Yanî elhemdulillah me guh lê nebûwe ku nexweşî bikevine nav xelkî de û diyar bibin û kesê jî ez bawer nakim hind gazinde hebît ku filan nexweşî hind mezin bibîtin ji dest derkevîtin tenê tak take bûyne. Çi çêbûe ku ev nexweşiya belav nebin sereray hindê jî ku her êk ji cihekî hatiye ew cihe jî ew in yê çi jêriya parêzgeha Mîsil bît yan Şingar û heta Dîmayê yan jî Sûriya bîtin. Rojavayê Kurdistanê. Belê. Ev e pitir sê sal e em çi bêjin li destpêka qeyrana Sûriyê de jî xelkê me yê Rojava piştîngeha qeyrana Mîsil û Şingarê jî wî xelkekê zor hate kirin de. Vêre ez wek cihê xwe de jî wek ez xwe serbilind bînim ku ez êkê ji fermanberên Rêveberiya Giştî ya Saxlemî ya Duhokê me ku em şayî ev karê me kirî. Ya rastî karekê gelekê yê baş bû. Ew plana hevka berheviya hatiye kirin geleka baş bû. Berheviya me kirî û karê hatiye kirin ser du du qonaxa bû. Êk êk xwe berpirsyaretî ku xizmet kirina vî xelkê de bû. Hemî fermanber û hemî nojdar û karmendên Rêveberiya Giştî ya Saxlamiyê Dihokê bi hemî asta ve yê xweparastinê û yê çareseriyê li destpêkê de keftine karekê gelekê berfireh ku bo hindê ev xelkê me yê têtin li qonaxa hatinê de êk vî xelkê parêzîn ku ji ew nesaxiyê te em bêjinê peyda dibin ji qonaxê revê de an ji qonaxê livlevûneka mezin de. Li hemî seranserî cîhanê de, dîv zanista nûjdarî de ego xelkekê gelek qerebalixiyek li cihekî de peyda dibîtin û ev qerebalixiye ne ya rêk û pêk bîtin û ew pêtiviyên jiyanê yên serekî, av e, dest av in, nebin, metirsiya peydabûna nexweşiya gelek zêde dibîtin û li heman wextê de li kempa de jî eger ev jiyane nebin de. Lewra karekê me yê serekî gelek bûbû ku li qonaxa revê de li destpêkê hekû dihatin li xalê pêşwaziyê we de ku we Mescid nesaxiya bî demil dest bihête çareserkirin. Karekê gelekê bi mezin hate kirin sala êkê de ku êk em we parêzîn ji nesaxiyên vegir, taybetî ew nesaxiyên bi rêka vaksînê belav bin yan jî bi rêkên paqijiyê ve. Xala duya bû jî ku em çawa nehêlîn ew nesaxiyên li gel we de jî bêhne nav xelkê me de. Bêne kontrolkirin. Bêne nav xelkê me de kontrolkirin. Ta radekê em şên bêjîn evê jî em gelek serkeftî bûyne. Gelek nesaxiya ku te gotî nexweşiyê teyên tak taka ne. Vêre vêre rû didin bes wek ku bêjin berbelav ne berbelav bûyne. Xala sêyê ya ya hera ya dî bi ew jî yanî ew plana û ew karê hatiye kirin ji layê kargeriya parêzgeha Duhokê ve yanî spasî ve vêre ve xwe ji cenabê parêzgarî heta xwarê ve piştevaniya rastaxwe ya ya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê şêweyekê gelekê zî kempên rêk û pêk hatine danan. Rast. Çunku ev kempê tatîne danan em şûka bêjin Duhokê bûye bûye cihekî hindê ku nimûne bû kempên rêk û pêk yên aware û penabere de. Gelek cihetên diyên dezgehên xêrxwaz ta ku tên bêjin ev kempên nimûneyî ne. Çunku kempekê vî şêwazî di wextekê kêm de û vî xelkê hemiyê de hatîne diristkirin ta radekê em şên bêjîn Gelek rêk û pêk hatine kirin. Spasî ve her wesa ew layenên ku peywendîdar ku borda hevkariya mirovayetî ye, borda cibecîkar me li we de gelek teke ser dê zibine ve xalên serekî yên xweparastinê ew jî aveka paqij, jîngeheka saxlem bîtin ku bîtine rêgir bo peydabûna nexweşiyê. Me kar kir li gel we de spasî ve ew hemî pêdiviyên me cêbecê kirin ku em şayîne ku ew jîngeha nav kom nav va kampa de jî Û li berî kampa em şên bêjin hekû li cihên giştî de jî hemî avahiyên Dihûkê jî xelk tê de bû, li nav cihên giştî de bûn. Li van cihan jî hema de kar hate kirin ku bi hindê ku aveka saxlem bît, paqijiya kesayetî û paqijiya wî cihê tê de jîn ya parastî bîtin. Ev hebûn egerên hindê em şayn bi hemî ve hekû bêjin bi hevkariya hemî layena ve em serkeftî bûyne ta radeka geleka baş ku nehêlîn Çi metirsiyên wesa ne nav xwe de peyda bin û ne nav xelkê me de jî bêhne nav de. Zor can e. Diktor em dê vê peywendî wergirîn û vegerîne temamî. Kak Ebdullah êvar baş. Alo. Kak Ebdullah nema gel me bibûre lêbûrîn ji te dixwazîn. Tu gelek ma el ser hêlê heta vî demî. Diktor em dê behsê wê çendê kên ku me heta vê gavê behsê wa şîreta kirib giştî û hatine şilovekirin. Lê Berî bernameyê jî me ev çende behs kir, ev tişte hemî bi destekê bi tenê ve nayên. Me hemî divêtin hişyariya xelkî hebîtin. Belku gelek ji me bişîtin manê eve ergê rêveberiye û rêveberiye û fermanberin û heta dîmayê. Lê çend eve ergê mamostayê em bêjîn perwerdeyê ye, çend eve ergê mamostayê ayînî ye, çer eve ergê dezgayan ragihandinê bi giştî ye, eve ergê civakî bi xirê ye ku em hişyarî saxlemiyê bîn, em hişyarî xwe parastinê bîn bo yekê jiyana me ya Rêk û pêk bît. Hewe bo vê çendê çi kiriye? We çawa xwe gihandiye valayena yan jî eve ergê wan ayîne tenê ergê hewe ye? Na, gel te eve erkê hemî layenek ye. Çunku mirov wek ev şê bêjî mirov kiyanekê civakî ye, civakekê de jî. Tu bû civakekê bi giştî ye. Civakekê. Ev civakek ji gelek layena ji pêk têtin. Êkî ji wa jî ku layenê herên kara ku kar têkinê serken mamostayên me yên pîrozê ayînî ne. Her wesa mamostayên me yên qutabxana ne, fêrkirinê ne, gelek layenê diyê teyn, ragihandina hey, nûke gelek dezgehên diyê teyn ku girêdayî karê saxlemê ve. Em rasta xwe gel va hemî layena kar dikin. Û heta radeka em şên bêjin gelek baş, em supasiya we hemiya dikin çunku gelek hevkar bûne gel me. Ji dest pê bikin ji mamostayên ayînê pîroz, Ev mamostayên me yên ayînî ya rastî rolekê gelekê berçav hebûye, gelek hevkar hebûye. Me gelek cara çi wextê pêtivî bi hindê bûne ku peyamekê an axiftinekê bi rêka xutba îniyê gehîte hemî xelkê me de bi şêweyekî rast e û gelek em bijîn di rojekê de me agahdariya rêveberiya karûbarên ayînî kiriye û hemî hatîne agahdarkirin û ev axiftine, ev amojgarî, ev rênmayet hatîne parastin. Ya duyê jî gelek karê ayînî girêdaye paqijiyê ve û paqijî êkên ji rêkên herên serekî yên yên xweparastina saxlemiyê ye jî. Ev e jî kar têkin nekazî ketin ku şêwazê paqijiyê û xwe ragirtina paqijiyê bi xwe jî çi paqijiya kesayetî bît çi paqijiya giştî bîtin hokarê herê sereke rêka sereke ku xwe parastin ji nesaxiya de bîtin. Xala diyar mamosta li qutabxana de me dezgehekê xas taybet heye me senterekê taybetmendê heye ê saxlemiya qutabxana ku rêjeka tûjeka geleka mezin ev şemê jî nefke li Duhokê pitir 400 hezar qutabiyê heyîn li hemî qunaxê xîndinê de. Bele. Li dest pê nêzîkî 500 hezaran ji qunaxa Baxça dest pê diket heta çita qunaxa zankoya û xîndina bala ku bi nêzîkî nîva şên bêjin nîveka xelkê yê qunaxê xîndinê de. Ev senterê me xizmeta ve hemiya diket seransera parêzgehê de. Hevkarî li gel kargeriyên qutabxane û kargeriyên zankoya û kargeriyên enstîtuta hemiya tête kirin bo hindê ku êk bo layenê saxlemiya ya çareserkirinê û her wisa jî xweparastinê û hişyarkirina saxlemiyê de. Em destxweşiyê li dezgehên ragihandinê jî dikin. Yanî rastî gelek cara hinde cara renge gileyî ke li me bête kirin çunku her saxlemiya li ser dezgehên ragihandinê de. Bes em bînin karekê gelekê baş e çunku do xelkek hişyarî de xelkê jî çêbîtin ku bo hindê çawa xweparêz diçine saxiya. Ev hemî lana peywendîdar in. Zor can e. Doktor em dê vî demê mayî heyîne ser meha Remezanê û ew karûbarên meha Remezanê de tête encamdan. Meha Remezanê meheka pîroz e û bîtin zorbeya xelkê me elhemdulillah bisirman e û em bêjîn bi rojî ne. Di vê mehê de hewe çi kiriye ku giyanê xelkî yê parastî bîtin wekê çinku xwarin gelek têne xwarin gelek Kelûpel têne firotin, yên şirîniyê û heta dîmayê û dilê mirovî jî çî tê heqet yanî tu ser cadeyekê jî bîniyekê difiroşît dilê mirovî çî tê û dibîtin zorbeya xelkî evroket kirin jî hînşiyane hindek rênma bidene va ciha hînşiyane hindek van ciha kontrol kin bo yekê ku jiyana xelkî ya parastî bîtin yan jî her ê ku bi dilê xwe diçêtin kelûpelê xwe firoşît. Belê spas. Pêşîgê spas pîrozbahiya hatina hêwa Remezanê li hemî bisilmanan dikin taybetî li Kurdistanê û parêzgeha Duhokê de bijin Xwedê rojê te we qebîl ketin û ev taetê we qebîl bibîtin. Heyva Remezanê ji bo me ve hingî karê girêdayê me ve taybetmendiyeka geleka heye. Çunku daxwazî li ser hindek keristên taybet gelek zêde dibîtin û di wextekê kêm de. Ew jî ku wextê fitarê ye, gelek daxwazî ser va kerista. Ev keristên bara pitir daxwazî ser zêde dibît keristê şerbetê ne ku gelek daxwazî zêde dibîtin û şerbeta bi taybetî şerbeta xumalî em dibêjin ya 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 xwe bi xwe çêdikin. Keristên dî keristên şirînahiya ye. Kerestên tirşî ye û xwarin bi şêweyekî giştî daxwaz ser hemî xwarina û kerestên xwarinê zêde bîtin. Me dest pê kiriye em her sal berî hatina heyva Remezana pîroz berîngî peyvekî ev kare dest pê diket êk ku ev cihên girêdayîn va kara ve çi şerbet e, çi şirînahî ne, çi tirşî ne, dîvçûneka rojtir ser wa tête kirin. Dîvçûna cihê wa dikin aya berhev in bû çunku daxwazî vê heyvê de ku bêjin germiya şûlê wa ya ya karê ya di vê heyvê de ye. Ka çend berhev in bû hindê ku bişên ew daxwaziya ser va kerista dirist kein. Ya duê jî cihên nimayişkirinê û cihên berçavkirina va kerista û ew karmendê li warê kar dikin dîvçûna karê wa tête kirin. Amojgarî bû têne diyarkirin. Rênma hevsalane em rênmaya bû tîne derve çawa Êk diristkirina va keresta, bi taybetî yê tîr şerbeta, çawa şerbeta dê dirist kin, çawa şerbeta dê helgirin, çawa şerbeta dê berçav kin, dê çawa çend roja dê mînîtin. Her wisa jî şirînahiya. Ev şirîniye bê ti nixaftî bin, ev şirîniye bê ti girîdayî bin û ya dî jî bi şêweyekê giştî ser cihên ew ê ku li demê fitarê yan piştî fitarê xelkekê me gelek piştî fitarê heta demê paşî ve digerîtin ciha we tête kirin. Dîvçûna va ciha jî bihte kirin, ew tiştê di va ciha tête pêşkêş kirin ji layê saxlemî ve yê dirist bît an ne, her wisa jî ku çend pêgîrî mercêt me tête kirin. Zor can e. Dê va herdu peywendiyê wergirîn diktor dê vegirine ve timamî. Kak Ebdula êvar baş. Êvar baş. Dil xweş e çawanî baş î? Serçavê min kak Ebdula fermo bira. Xêrhatina doktorî bikem. Kerem ke zor spas. Belê min tê re pirsiyarek heye li heyva Remezanê. Fermo bira. Belê mirov çi biket heta mirov xwe ji heyva Remezanê ji zehnê saxlemiya xwe parêzîtin, xwe çi cure xwarên dîr bêxîtin heta mirov ji saxlemiya xwe parêzîtin. Belê. Her ev hebû memnûnê te me. Kak Dexîl êvar baş. Serçavên kak Dexîl fermo bira. Şer piskiye ser hatina mêvanê dikim. Zor spas. Cejna ya Remezanê li te û hemî gelê xwe yî ma pîroz dikim. Zor spas. Ez kampa Kabertin û Rama wek penaber bim. Serçavên min. Min ez rastî çûmem Fedrik nesaxim ez çûmem seredanekim wek gotî pêşmerge min jî ez seredana ya misteşfa azad dikim. Belê. Sê caran çûme misteşfa ya Berroşkê tibî gelkî ewa mirov nakin ez nizane elac xefîf in. Kak Dexîl, bibûre, lê eve ne babetê me ye, yanî ku ma doktor bêşte te dê îlacî deyne te yan çawa, ne rêveberê Nexweşxana Azadî ye û ne rêveberê dabeşkirina derman û kelûpelên wisa ve rêveberê cihekî dî ye ku yê xwe parastina saxlemî ye. Zor zor spas bi cenabê te. Doktor destpêkê te behsê hindê kir ku divêtin xwarin ya minazamkirî bîtin ya em bêjîn Cedwelek bo hebîtin ku mirov çawa dê xwarinê xwe dê çi xwe heta dîmayê. Meha Remezanê de me bo çî li bingehê me yê saxlemiyan em bêjîn cihên giştî me wekû cedwelekê nebû bo xelkî ku li bangê mexreb filan tiştî û filanî bixwe yan hindê bixwe here em bêjîn nivêja xwe bike paşî were xwarina xwe temam ke tiştekî hosa heye û heger hebîtin çawa bîtin baş e. Me kêmasiyeka di vî babetî de heye. Em şên bêjin me em me karekê baş vî babetî de nehatiye kirin. Çunku me taybetmendê yê xorakê em bêjinê me def me dikêm in. Lê ya mayê dîf dîf her kesekî çawa şêwazê rêxistinê de. Bes dîf pisyara kak Ebdullah pisyara wî de aya çawa di ev xwarina ku Ramezanê de dizan ev ev xwarina dixwim ya sexte me. Em vêre de bêjine yanî her keseke ku tu çî tiştî dikirî. Yekcarî eger tiştekî ji derve hatibîtin, mêjiya diristbûnê ser bîtin, piştrast be ew mêjiya li ser ya dirist e, hêjta mêjiya bi serveçûna wê nehatiye, Bes gelek mêjiya wê cara dirist e. doktor yanî em dibînîn xwe demê evê kelûpelî dê girin dê destê xwe lê det ew mêjiwe dê lê çîtin yanî tu dê bînî ev mêjiwe jî ya sext e. Baş e li wê haletê em çi bikeyn? Ew Kabra ya ke heye. dîsa ketî mêjiya wê dirist e dê havê det elaqeyê de yan dê xwe naçîtin kevîte ber ka dirist e an ne ya dirist e. Ev kare tête kirin. Êkê ji em bêjinê sextekarî di keristeyê de tête kirin. Em dîvçûna va jî dikeyn. Çi keristekê yan jî em jêderekê em bînîn wesa nav sîkê de, nav bazarê de em bînîn ku mêjûwê bi sinahî ser çît an jî mêjûyek li ser mêjûya wê Dubare lê de dubare lê de bîtin. Ev keriste demildest tête desteserkirin. Em dîvçûna jêderî wê keristeyê jî dikeyn û jêderî wî heke ka çend em zanîn kî re ew jêderî jî tête desteserkirin û tête sizadan. Ma rêkên taybet ên hene sizadana van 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 cûre serpêçiya tête kirin. Bes ta radeka baş em şên bêjîn em nabêjîn nîne ew tişt yê hey. Hêj tu hindek keristeyê hey bes hind bara pitir ew keriste ew e ku mêjû bi sinahî jê naçît. An jî em bêjin ya bi lêzerê ya hefre bi sinahî jê naçîtin. Piştrast bît ev mêjûya dirist e. Piştrast bîtin ev tişte bi şêweyekê diristî helgirtiye hatiye helgirtirin. Gelek ew hemî ew gelek giring e. Taybet bî werzî da yanî. Taybet ême dinya germ e. Belê belê. Penîr e, mast e, spiyatî hemî xidan marketê me taradeka geleka baş Yan hêke ne li ber tavê bîtin çimkû. Hêke hêke ber tavê nebît xwe bitlêt avê şerbetê nabît ber tavê bin. Taradeka baş em şê bêjin spasiya xidan marketê me dikin gelek pêgîrin pindê de. Bes gelek cara jî çimkû germiya sîkê ye û li îvariyan berî berî wextê fitarê renge hinde car ev serpêçî bêhne kirin. Bila piştrast bîtin li cihekê ber tafê vî tiştî nekirîtin. Ya duê jî tu dubare tese tekezê li ser şêwazê helgirtina wê û şêwazê mêjûya wê ya dirist bîtin û bi xwarina xwe berhev kirin. Zor can. Diktor me berî vê gavê behsê şerbeta kir. Baş e. Gelek care ev şerbete têne çêkirin li cihê li mihelekî meselen vêrê tête firotin. Em nizanîn ev şerbete li kîrê tête çêkirin. Baş e. Me tîm hene ku bêjne xwedanê şerbet firoşî, were te evel kî veyna, te li kîrê çêkir. Çimku wextê gelek talebî li ser hebî, taybet em bêjîn hindek corên şerbeta ne, talebî gelek a li ser heyî meha Remezanê de. Ewî divê dest xwe bînît ya di elageyê de kes nave xwe di wê gavê bi rojî ye, hema wî divê dest xwe vebînît bi firoşît, xwedan jê kirî ya di elageyê de bi xwe bire mal. Heta ji te mal şiniyê derkevît ka em bêjîn saxte ye yan şerbeteka em bêjîn tezwîr û heta dîma ye. Hîn çendî çûna cihên çêkirina şerbetê dikin. Belê, ev sala me. Taybetî ev sala me şerbeta mêwîja çunku me rê pê de mêwîja çêkin. Me gelek me testî bikin. Ev cihên destîrday bo dirustkirina şerbetê hemî lef me dinivîsîne me dîvçûna gel wa kirî me Li Duhokê çend cih me hene diktor teqrîben? Ku xelkê me bizanî Duhokê filan erdî û bêvan erdî şerbeta dirust e û destîrday e li hemî cihan neke. Jimara dirust def min nîne ya rastî çunku ya seranserê parêzgehê Duhokê jî bes pitir ji 20 ciha me yê tenê nav Duhokê de ku ev cihe têne dirustkirin. Ji bilî cihên firûtinê. Cihên firûtinê gelek cihê teng. Ev cihe hemî me seredana we hemiya kirî. Me ke tîmên xwe li heyva berî Remezan, heyva 5 da me seredana va em çi bêjin hemî ciha kir. Yê tu ew yê şirînahiya. Ka çend mercê tu wan dirist in, çend pêgîr in, çend berhev in bo hatina heyva Remezanê da. Şêwazê diristkirinê û şêwazê firûtinê me gelek ji we daxwaz jê kir ev sala ku ev şêwazê bitlî bi kar bînin. Û gelek ji we nûke pêgîr in. Bes babet tête tête tê de ku nerxê wê, bihayê wê bi çek zêdetir lê têtin. Bes dê bitlî li çî lînin doktor? Bitl cihê tên, cihên taybet ê tên, kargehên taybet bo vî bitlî a bitla yê taybet e bo xwarina, bo vexwarina. Ne bitlê kelûpelên kevn in, meselen tiştekî îna yê vexwarî yê xwarî piştîngî evrûk heve vekirî. Ne bitlên paqij in, yên mueqem in û ev bitla bi taybet in bo va bo va kerista û destîrdayîne ji rexê me ve bo bêhnevkarîyan bo va kerista wa bi kar tînin û tête ser wekî sermohirkirin tête girêdan tête kirin. Rojane jî li her destpêka roja yekê ya Remezanê me rêkeka dijî we dikirî ew em çîn ew marketeka hebîtin Bê te vê marketê pisûla helgirtina ka ev şerbete wî ji kîj me'melê îne, wî ji kîj kargehê îne, bê pisûla xwe diyar ketin. Ev em ji filan jêderê wê filan e. Cihê daxê ye ta nûke cihên me yên dirustkirina şerbetê negeştine wê qonaxê çunku bazarê we ta radekê sist e ku lêbil dikin. Aya kaxezekê pê veketin ev e şerbeta filan cihî ye, xudanê wê filan cih e. û keriste eve. Jimarek li ser vê zîvgehî tê. Eve tan û ke çunku bala pitir karekê rojane ye, yani bi wê rojê tête çêkirin û karekê çê bêjîn şileyekê pêşesazî vê yê destpêkî ye. Ne pêşesaziyeka ya berfireh e ku gevî gevî te hindê ku qonaxê dî da. Em daxwazê dikin, em ev tişte gelek ji we daxwaz kiriye çawa kî ya tehînê nû ke hatiye rêkxistin, tu dizanî ev tehîne ya filan kargehê ye. Filan cihê ser e. Ev di dûşaveya filan cihî ye. Kafka xeste te bîtin. Bes şerbeta mêwîja me ya taybetî ya mêwîja şerbeta mêwîja wa hemêşta sîk welê nehatiye ku şêwazê dirustkirina wê de. Bes her xidan marketeke her xidan cihekê firotinê vêtin pisûla li gel bîtin diyar ket ku ev e jêderê wê kîrê ye û eger hat û çunku em rojane nimûne ji van ciha werdigirîn. Ev nimûne têne pişkinîn. Eger kêşek ser cihekî hebû, me ev rûke ji hinde cihê te ragirtîn, me yê gotî rawestin, careka dî cihên xwe tafîl ken, paqij ken ev e, ku jêderê wê ku piştrast bîn ku ev jêdere yê dirist e. Zor can. Dê dîmayek peywendî wergîn diktor. Bavê Emîrî êvar baş. Elo êvar baş. Elo. Serçavê min bavê Emîrî kerem ke. Serçavê min dengê min. Zor spas. Belê belê belê. Bes dengê televizyona xwe piçek kêm ke bavê Emîrî. Dengê li wêrê digehî def min dubare. Bavê Emîrî dengê televizyona xwe kêm ke û kerem ke. Belê şerbeteka hindek jê hindek mala zêde çêkir û te firotin ka doktor heta çendê te agehdar e bi van tiştan. Mala? Ha. Li kîjan taxê li mala tête çêkirin? Bavê Emîrî. Bavê Emîrî eger. Vallahi xwe tê çêkirin taybet nizanim kîja bes tê de çêkirin de cihê taybet û te firotin yanî ka. Bes te te cihekî destnîşan kirî heye ku li filan cihî şerbet tê de çêkirin mala ve meselen? Nik min ne destnîşan kiriye bes em dizanin tê de firotin belê. Belê. Zor zor supas bi cenabê te. Doktor heger êkî wekî bavê Emîrî meselen yan xeyrî wî Gazindeyek hevî sebare tiştekî wekî vî meselen şerbet li mala tête çêkirin maleke karê xwe yê kiriye çêkirina şerbetê yan tiştekî mawe ser ve çûye min filan erdî girt baş dît dê çawa ew şêtin gazinda xwe gehînte heve û li mala ve şerbet tête çêkirin yan ne? Belê, ser pirsiyara te yekê çawa dê gehînte me? Çi rêka tîmên me heku digeriyên heke bînît yan jî seredana rêveberiya me biketin? Yan jî peywendiyekê bi me biketin û ev karê rojane ye. Yani gelek xelk spasî ve gelek xelk keristekê dîtî li marketekê yan li cihekî an bû me nimûnekê înay an jî çû samûneka kirî ya ya tiştek keristekê xirab tê de bûye an jî her çi serpêçeka dîbîtin xwarinê de ev nimûne bû me yê înay yan jî peywendiya bi me kirî yan jî agahdariya me kirî filan cihe em çîn dupat seredana wî cihî dikin. Gelek cara xeletî şaşiya hey, bes gelek cara eger me dît ev şaşiya an ev xeletiya ya meqsûd e, muteqesid e û ya serpêçe ew kirî yan jî xemsariyek lê hatiye kirin, dîf yasa saxlemiya giştî tête sizadan ev ciha û eger dubare kir dikehîte radda hindê ku bihête dayxistin bo maweyekê diyarkirî. Ev e serpêçî û layanê dî jî ku me hevkariyeka geleka baş ya heye gel çavdêriya bazirganî û li gel her wesa gel asayîşa aborî ew e jî ji layê xwe ve tête kirin. Heta nû ke em gelek spasiya xelkê xwe dikin, gelek xelk xwe jî ev tiştê Expire def wa radestî me diketin. Gelek cara jî xelk agahdariya me diket û tîmêd me jî zêde barî ne tîmêd me jî seredana wa ciha dikin. Û her çi tiştekê bînin demildest tête dest ez dikirin. Şerbeta nav mala heye yan jî hewa rêpêdayê di hindek mala de kar bête kirin. Ew cihên rêpêdayî ev hene wê di nav mala. Belê ya hey. Hingî em şayne em ê dîvçûna we babetê dikin ku desteser keyn bes li hinde serpêçiyê teyn. Li heyva pênc de me li êk du ciheka me dîtin ku berheviya xwe kiribû bo heyva Remezanê. Me ew cih desteser kirin û ew kereste hatine diyarkirin, me bi rêkê xistin. Diktor, xelkê me çend fêr bûye bêtin gazindê biket. Yanî bêjte te diktor, cîranê min şerbetê çêdiket halê wî ev e. Ya ji wî ve ev e dê guneheka geleka mezin ket heker hat bûte te. Bes ew nizanît ew ê tiştekî gelekî baş diketin. Ew ne bawer vêre de vêre çi aya ez wek axiftina te de ez wek kesekî civakê de min xeletiyek dît. Ema xwe bêdeng kem. Ez xwe bêdeng kem yan jî ez zarar gehîte wî. Ez zararekê bigehîn me xelkekê dî ku renge ev ev tişte nekirikin. Yanî ez nimûne xwe bi Emîrî dibêjim. Yanî wî û gelekên dî yên wekî wî camêr. Wextê tu cihekê wisa zanî were paşkewane belê belê bêje filan cihî min ê dîtî hal û mesele ev e. Min xwest neçim bêjim ew ê malê wela ev e hatibû gote min û herin wî bi xwe gel wî saz bikin. Êkiş ciha me dît ne xidanê malê ne xidanê cihê kesê me diyar neke ev ê dikê ne. Ev tişte wana bê xudan. Baş e ev tişte kê nayê newêrê. Me dîv çûna wê kir çimkî me diyar bû. Em êk tiştê dikeyn. Karê me rêkxistina karî ye. Karê me ew e bara petir ku xelkê wî xudanê wî cihî parêzîn û xelkê jî parêzîn çimkî ev keriste çite nav xelkê de. Ev şerbete renge tu dê çe dikanekê dê kirî yan marketekê dê kirî tu nizanî jê derê wê kîrê ye. Ev e yan ev e. Ne qedayî ne mehkemê bi xelkî bikeyn. Bes yo me dê bes serpêçî Cihê daxê ye hêşta hinde xelkek bi xwe wesa dibînîtin eger tiştekî veşartî biketin lê nizanî yanî vêre jî layekê dî heye eke ev cih hate destgirtin pêrabûnên yasayî gelo de gelekî tund in. Me navêt xelkê xwe vêre de jî bêjin ew ê va kara dikin veşartî ve ew ziyanekê êk li xwe dikin û ya duyê jî ziyanekê li xelkê dikin çunku renge û me û me tirsiya wê jî yanî bû çi veşartî key. Xêr tiştekî heye yanî eke. An tiştekî xelet e, an tiştekî neyê dirist e, an jî tu yê tu yê tu yê ji xwe tiştekî vedizî. Ev tişte gelek xelkê. Bes em şên bêjin em em gelek dîv çûne we dikin. Me gelek cihê tosa têne destnîşan kirin. Heyva Remezanê bi taybetî bû şîrînahiyê. Gelek daxwaz ji me hatine kirin ku gelek cihê tên heyva Remezanê de çunku germiya şoliye zelabiyene yan jî datlîne ev e çê dikin ku li cihên dî de meselen dikaneka dî ye an jî xwaringehek e yan cihekê dî ye çayxane ye bes li heyva Remezanê kar naket wek çayxane vê vî tiştî jî firoşîtin me ew jî rêka pê dayê me mercê li bo we diyar kirîn ev merca cê be cê bike Em asankarî me bo kirî me bes êk tiştê heye em bêjin ne ku bêjin hêla me ya sor ew e ku kartêkirin ser saxlemiya xelkê bihête kirin. Hingî xwarineka saxlemî bi şêwazekê dirist bihête diristkirin em rêgir nînî. Me gele rê cihên rê pê dayîn wekî me gotî ku vat kerista dirist kin û berçav bêkin bifiroşin bes dîf mercên me û ew xalên bo hatîne diyarkirin. Diktor dihîne tewerê dîmayê ew jî yê em bêjîn cigare kêşanê. Berî nûke suhbet û sahib ku li cihên giştî cigare bêne kêşan qedexe ye yan em bêjîn dê hête siza dan ka dê pare lê hête wergirtin ka dê bêşte wî nekêşe ka heta dîmayê. Evê boçî ser negirt doktor? Yanî gelek ciha tu dê çî cihekê giştiye turumbêlekê dê çî dê taxê serhildan heye nava bazarê. Hemî kesê dikêşin. Yanî kes nîne bêjî tê ez nakêşim. Ew ê dikêşin teb'en em behsê wayî ne. Xwe lê nagirî ku nekêşî. Heger tu biçe gelek cihên dijî yanî çi otêleke çi motêleke tu dibînî hema adiyê dikêşî. Nergîl hema çi ne yanî tu zanî taybet meha Remezanê de êkcar zor dibîtin û gelek hew hebûn ku ev nergîle bête kêmkirin. Baş e tu yê dikêşî zerar bo te, bo çî dê zerar bo gelekê dî bîtin. Hewe çi kire di vê biwarî de? Bo çî serkeftin nebû? Êk ji kêşeyên herên mezin yên civakî ya cigara kêşan e ku êk ji ku dibêjin tîtalên civakî ne yê berbelav dikevin di hebûye ku êk ji karekî kesayetî ye tête danan tu cigarekê kêş dîtin yê hê bêj tete cigarê zewqa min pê xweş bîtî hê cigarê bêj tete xemêt min pê xweş bin hê cigarê bêj tete ez xweşiyekê jî dibînim. Lê êk tiştê hey cigara kêşan karekê kesayetî ye. Belê. Bes kartêkirina wê ne ser wî kesî bi tune ye. Wekî tu amaje pê girî kese ser hemiya digirî. Aya ewî kese wê cigarê dikêşî yanî vê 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 pisyarê aristeyê hemî xelkekê dikem. Tu cigarê dikêşî te mafê ser xwe hey. Û vêre di zilma ve jî wa xwe me berî nûka gotî erê tu zanî vê tu abzanî jî rast e mafê hey cigarê bikêşît. Ewî mafê hey ser jiyana xwe. Bes ew vê bizanîtin ziyanên vê cigarê çi ne ser jiyan ser leşê wî, ser jiyana wî jî çunku kar têkine ser jiyana wî jî diketin emrê dirêjê wî jî dikete kirin. Vê teva pê zaniya zandin. Bes aya ewî maf heye xelkekê dî yê ne cigara kêş tûşî heman ziyan biket? Vêre de gelek karê hatiye kirin. Yasa qedexekirina cigarekêşanê li cihên giştî ya Hikûmeta Hêrêma Kurdistanê ku pesend kirî yasayeke gelek ya ya hatiye dariştin bo hindê ku rast e ewî kesî mafê hey cigarê bikêşît bes ewî kesî maf nîne kesekên dijî tûşî dikêla cigêrê cigarê biket û ziyanê wê de ji çi yê tîtinê bike çi cigare bît yan nergîle bît yan her çi şêwazekê dî bît tîtin bihête kêşan nabîtin tu xelkekî dî tûşî wê bikey. Vêre de ev tişte gelek ta radekê dest pê kir piştî hingî Dest pê kir piştî hingî bi wê şêweyek berdewam nebû, taybetî min dibêjin taksiyê de yan jî pasa. Çunku li taksiyê de ne bes tu kesek, îhtîmala sê çar neferê diyê li gel te de. Li pasê de îhtîmala 20 nefer. Şofêrê taksiyê de an şofêrê pasê de. Heqê wî ye, mafê wî ye cigarê bikêşî. Bes mafê wî nîne wê dikêlê xelkê dî hemiyê tûşî wê dikêlê biketin. Li vêre de eku tu rawestî, di qonaxekê tu rawestî tu cigara xwe bikêşîtin. Yan jî bi tenê cihekê bi tenê bête kêşandin. Ev e nabîtin. Lê, wekî di her axiftina me berî nû hate kirin, xelke kantiyek gazinde kiriye, skale siza skale tomar kiriye ser vî kesî. Çunku li dî yasay, yasa qedexekirina cigarê ku jimekê parê li demê destê te sizadan ew kabira. Yê li cihê wî de tê de, cihê giştî de te kirin, kes nehatiye kirin. Li heman şêwe li dem û dezgehên me jî de, li avahiya de, nav avahiya de, ya wê ji wê xirabtir, metirsîdar nav malê de ye. Hişta ew keltûrê me çênebûye ku eger hat û bab yan bira yan birayê mezin yan her kesekê bît nav malê de cigarê bikêşît ku ew ê cigarê bi xwe bikêşît ne mal hemî cigarê bikêşîtin. Di nav malê de di nav çar dîwara de yê girtî ne di cigara xwe hîn te derve yan jî ev şêwazê nûke nergîle jî li mala we peyda bû di nergîla xwe hîn te derve dikêşît erê te mafê hey ser xwe. Tu cigarê bikêşî, tu nergîlê bikêşî. Bes biçîkê te yê sava yan jî hevjîna te yan jî biçîkê te, kurê te yan kiçka te te maf heye ser jiyana we jî tu tu tûşî vê ziyanê bikey. Ev e hemî din hende. Ya du jî êdî te hende jî tîtal êkî ji xwe cigara cigara kêşan bêjinê çavlêkirin tête kirin tê de. Heke te cigara kêşa êkê bi rexte ve jî biçîktir çi biçîkê te bît yan jî birayê te bît ew jî di çavil te ketin diyardeka xelet e. Metirsiyên ziyanên cigara kêşanê de şêweyekê zanistî gelekî hatiye berçavkirin û dokumentkirin ku kartêkirineka rast e û xwe ser saxlemiya wî kesî tête kirin. Êk ji egerên herên serekê yên tu şêrpenca sîha ye û zêdebarê nexweşiyên dî wate kirin de lê cihê daxê ye heta nûke xelkekê me em şên bêjin ta radeka baş ya kêmbûyî bes ta radekê gelekê we dibêjte te ma çi ez ê cigarekê bi xwe kêşim tu cigarekê bi xwe kêşî hera cihekî tu yê bi tinê bî li wêrê çi li derve bît yan jî şêweyê tu bi tinê bî bila bikêşe bes te maf nîne. Tu wê wê zararê wê ziyanê bigihînî wê tira xwe dûr û xirist Zor can. Diktor de eme berev dîmohekê ve hat heger cenabê te peyveka dîmohekê bê tu şeyî kerem key. Zor spas bo bernameyê we. Em pîrozbahiyê Remezanê li hemî xelkê xwe dikeyn, daxwaza we dikeyn dubare dikeyn eve Remezaneka pîroz û Remezaneka saxlem bibine serêk ve. Em daxwazê ji we dikeyn ew ji xwarin û tiştê dikirin jî piştrast bin ku ji derekê we yê paqij bidî, yê dirist bîtin, yê saxlem bîtin, ji mêjûyê we dirist bin. Eger hat û çi gumanek li ser tiştekî hebîtin peywendiyê bi me bikin dû de pitir dîvçûna wî keristê bête kirin. Keristê nenixaftî bi taybetî şirînahî nekirin, xwe jê dîr bêxin. Em gelek tekezê ser hindê dikin bes hinde cara serpêçiyê teyn bû hindê ku ya paqij bî. Belê Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke ya bername heweya rojane êvara badînan hîvî dikem em şevin piçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji wî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em bi xatira we.